Resim kişandin qûlayî ye ema dana qenala, dana TRT. Navê qîza min Zübeyda ye, Zübeyda Qûç. Zübeyda özürlü ye, Zübeyda zaten özürlü ye, aqlê wê dirust niye, nesax e, guhê xwe da guhê xwe da nesax e. Lingê wê jî emeliyat kiribî, difna xwe da jî hewka wê jî zêde goşt tê de heye. Keçika min özürlü ye, keçika min neçûbû nav PK'ê, nav örgütê. Belê keçika min hatine he neviyên min hene, du sê kek ez navê wan bînim jî hîn navê wan nadane televîzyonê. Neke ez çim navê wan jî bînim. Yek qîza min bire qandirmîş kire, hûtiyet erebê da bire teslîmê örgütê kire. Ema ez bêjim ma hîn dê navê wan bidenê. Yek qîza min bire. Qîza min du neviyên min birine. Du neviyên min hene yek qîzikê, yek qîzika dî. Êkî jî Yusuf Şeqar dibêjinê ew ew serokê wan ew e. Yê wan şû îşa diket. Ewan her sêka qîza min biriye teslîmê örgütê kiriye bû mehfetê xwe. Îdî ez nizanim bû çi tarz biriye. Bû mehfetê xwe biriye. Keça Ozurlî aqilê wê seri dane hatine par eyda Remezanê du roj mabû eyda Remezanê birsine sûkê bû alişvêrişa eydê. Bêrî hoste erebê birse gundi gundi teslîmê örgütê kiriye. Qîza min ewe sala wê hemen temam dibe. 20 roj eymana sala wê temam be. Qîza min vê rojê heta niha min çi xeber qîza xwe nehegirtine ka qîza min kuştiye, girtiye, miriye, qîza Ozurlî biriye, qîza Ozurlî ka çawan biriye wate bû çi biriye, ser çi biriye. Ez qîza xwe dixwazim, qîza Ozurlî dê bû çi biben, dê çawan biben, qîza Ozurlî serê xwe da li îsteka xwe naçe. Qîza min 18 salî bî wextê bire. Wellahî PKK nizan ez heme kampê PKK çûmê. Ez çûma Qendîlê, çûma Memûrê, ez çûma Gora kampê, çûma Metîna kampê, ez çûma Üzüllü kampê. Ez Üzüllü kampê jî çûmê. Üzüllü kampê heye, Siqet kampê. Ez çûme pisyara hemiya jî ke gote qîza te heçî kampa çûmê got qîza te nelbiraya ciye diye. Çûme wêrê gote qîza te nelbiraya ciye diye. Min got qîza min özürlü ye, qîza min kêra we nahêt, kêra çi îşa nahêt. Qîza min nesax e, özürlü ye, qîza min bidene min. Nîşan min neda. Nîşan min neda. Heçî cî ez çûmê got vir aniye ya li ciye dî. Çûme wêrê got vir aniye ya li ciye dî. Nîşanê min neda. Qîza min hîç nîşanê min neda. Ez gelek geh qîza xwe gerim, qîza xwe gerim, qîza min nîşanê min neda. Qîza özürlü. Îca hema ew heqaret e, ew zulm e. Ew qanûn dîşî ye, ew ne edalet e. Qîza Ozurlî biben bibene no xwe da zad bikin, nedene nîşanê dayê baba neden, gîrî nerêken. Ew heqaret e, zulm e. Ew ew hê Xuda jî qebûl naket, milet jî qebûl naket. Dibî Tirkiye kes qebûl neket. Dinya hemû bila bizanê ku qîza min özürlü ye, qîza min biriye, zulm lê kiriye, zulm kiriye. Vê zulmê jî kê Xuda qebûl naket. Ez jî li vir ame, rûniştime, ew hemen hemen pênce roja ez Diyarbekirê, vê germê, vê yaşê, yaşê min jî 71 sal yaşê min e. Vê yaşê de ez vê derê bi xotira qîza xwe ez vir ame. Diya wê jî nesax e, neşiya bihêt. Heta qîza min neyînin, qîza min teslîm min neken, ez vê Diyarbekirê ez mirime jî ez naçim. Ez vê eylemê wazê jê nayînim. Heta qîza min neyînin teslîm min neken ez naçim. Ez vira naçim. Ez qîza xwe dixwazim. Ez çi tiştî naxwazim. Qîza min özürlüye nesax e. Ez qîza xwe dixwazim. Berê Xwedê ez vira me, ez tişte dî jî dixwazim, tişte dî jî bêjim, mesaj dî jî min heye. Şêx Seîd vira vefat bûye, vefat kiriye. Şêxê min e Şêx Seîd. Ez jî hema sofî me. Berê Xwedê ez jî vira mirime, mezarê Xwedê li vira çêkem ez, ez naçim heta qîza min neyînin. Em piçûkê xwe dixwazîn, em çi tiştê naxwazîn. Em barişê dixwazîn, em özgürlüğê dixwazîn, em vihê dixwazîn, em şerê naxwazîn, em kuştinê naxwazîn, em girtinê naxwazîn. Em sadece barişê dixwazîn, zarokê xwe dixwazîn. Em lewa li vir oyne. Em naçin jî heta zarokê me neyînin, heta em mirîne jî wêrê mezarê min ji vira çê dikin, vira dê kolum, ez mezarê xwe ji destê xwe dê bikolim, ez naçim.